Ji bernameya Rojev silav li we temaşevanên hêja. Di bernameyeke nû ya Rojevê de dîsa ez û her du mêvanên xwe yê hêja em li pêşberî we ne. Di vê hefteyê de em dixwazin hindekê li ser statuya Herêma Kurdistanê em biaxivin û her wiha di hem statuya wê çi ye ne çi ye em hinek em ê behsa wê bikin. Digel vê yekê ev statu an jî ev Herêma Federal ya Kurdistanê aboriya wê çawa ne? Hindek li ser aboriyê, gefên li ser aboriyê di vê navberê de jî her dîsa pêwendiyên Herêma Kurdistanê û hindek yên Rojava û her dîsa bi van her sê mijar ve girêdayî rewşa Herêma Kurdistanê ya navdewletî anku piştgiriya navdewletî û bi va her çend çar xala ve girêdayî her dîsanê êrişên PKK yên li ser Herêma Kurdistanê û hêzên navdewletî, planên hêzên navdewletî yên li ser astengkirina Herêma Kurdistanê. Her wiha em ê van mesele em ê wisa bi awayeke berfireh em ê vekin. Helbet em ê bi her du mêvanên xwe yên hêja Doktor Wahab Coşkun ji Zanîngeha Dîcleyê û her dîsa Profesor Doktor Abdullah Kiran ji Zanîngeha Mûş Alparslanê. Em bêjin hûn her du mêvan jî hûn bi xêr hatin. Em ê niha em ê van mijara em ê her berfireh vekin lê belê ji beriya wê niha nûçeyeke me heye. Yanî êrişên PKK yên li ser Herêma Kurdistanê kengê dest pê kirin, rewşek çawa her wiha derket holê, bertekên ji Bakurê Kurdistanê û ji Başûrên Kurdistanê û ji raya giştî ya Kurdan çi bû ne çi bû, em bi hev re lê binêrin û dûv re em van sernavan bi hev re em ê vekin. Di çarçoveya lêgerîna çareseriya pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê de her du alî gihîştin rêkeftinekê û di encamê de di nehê cotmehê de Peymana Şingalê hat îmzekirin. Li gorî peymanê dê Şingal ji nû ve were avakirin, xelkê koçberbûyî dê vegere Şingalê, dê ewlekariya Şingalê bi hêzên hevbeş were cîbicîkirin û hêzên neyasayî jî dê ji Şingalê werin derxistin. Bi xala dawî tevdanên PKK dest pê kirin û di encamê de jî di yekê mijdarê de boriya neftê ya Kurdistanê hat teqandin ku zirara wê bo Kurdistanê rojane 10 milyon dolar bû. Piştî êrîşa pkk li hembergî pêşmergeyan. Tevger û êrîşên pkk di nava raya giştî ya Kurdan de rastî nerazîbûnên berfireh hat û bang li pkk hat kirin ku rêzê li serweriya Başûrê Kurdistanê bigire û hêzên xwe ji deverê bikêşe da ku rê li ber wan hêzan xweş neke ku bi hênceta pkk axa Kurdistanê bordûman dikin û xelkê deverê jî ji vê yekê zirarê dibînin. Li ser hemû nerazîbûn û bertekan, pkk êrîşên xwe ranewestand û vê carê bi riya YPG'ê bi çekên giran êrîşî pêşmergeyan kir. Lê pêşmergeyan demildest bersiv da û êrîş negihîşt encama xwe. Ser sinûrê Iraqê Sûriyê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê êrîşên hember xaka Kurdistanê bi tundî şermezar kir û da zanîn ku armanca êrîşan bêîstîqrarkirina Herêma Kurdistanê ye û tê xwestin serweriya rêveberiya rewa ya Kurdistanê were binpêkirin. Li ser van êriş û tevgeran, Hikûmeta Kurdistanê bang li hêzên hevpeymanî ya ku hember DAIŞ'ê hatî damezrandin kir, bila gerentiyê bidin ku dê careke din êrişên bi vî rengî pêk neyên. Helbet Herêma Kurdistanê xwedî statuyeke dewleteke federal e li gel zagona herêm zagona Iraqê statuyeke wê heye. Lê belê ev statu çi ye, çawa hatiye damezrandin, kîjan bedel hatine dayîn? Ez dixwazim vê em vê dest pê bikin û dûvre em ê herin wan xalê din. Ji Doktor Wahab Coşkun ez dest pê bikim. Statuya Herêma Kurdistanê çawa hatiye damezrandin, ji aliyê Kurda ve her wiha ji raya giştî ya Kurda ve çawa tê dîtin, divê nêzîkatiyek çawa lê hebit? Yani vî statûs bi rehetî nehat qezenckirin. Pişt vî statûyê de gelek dîrokekî dirêj heyî. Feqet ji bo îro me re fehm bike ez bawer dikim sê heft qonax gerek me li ser wî bisekinî. Yek herba navbera Iraq û Îranê, du herba kendava yekemê û ê sê herba kendava duyemê. Piştî 1990 şûnde de Herêma Kurdistanê statûkî fiîlî dest pê kir. Vî statûyê de jî gelek qezenc li destê wî kir. Feqet vî statû statûkî fiîlî bû û hiqûqî nebû. Feqet piştî 2050 şûnde de li Iraqê qanûna bingehîn hat avakirin. Di vî qanûna bingehîn de jî Kurdistan statûkî hiqûqî girt. Yanî piştî 2050 şûnde statûya fiîlî bû statûya hiqûqî ya jî de facto bû de jure. Wexta statûya hiqûqî bibe ya gelek muhîm e. Ji bo çi muhîm e? Eger hûn daxwazekî we hebe ji alî hiqûqî ji alî siyasî hûn karin li dokumanekî girêdin û gora ser vî dokumanê hûn karin vî daxwaziya xwe bînin ziman. Îro viya gelek muhîm e yanî ji bo tenê li Herêma Kurdistanê ne ji bo Kurda giştî ka gelek ekekî muhîm e, statûkî gelek muhîm e. Vî statû ew ê çawa jî vî saetê şûnde ew ê çawa bê baştirkirin gerek me li ser viya bipeyivin. Belê, helbet lê belê ew statû ew Herêma Federal bi bedelên giran wê jî gava din got bedelên giran hatiye damezrandin hatiye vê qonaxê vê rojê. Profesor Doktor Abdullah Kiran çawa dibîne bi taybetî Em bêjin dizanin ha hikûmetek li wê derê heye, parlamentoyek heye, em bêjin bi xalên demokrasiyê têne bicihkirin. Lê belê ew statû çawa gihaye vê rojê? Kîjan bedel me Kurda dane yani? Bedelên ku Kurdan dane hed û hesabê wan tine. Em bêjin gelek miletên li dinyayê ku îro wek dewlet tên naskirin, xwedan dewlet in, ewan bi qasî Kurda bedel nedaye. Lê îro dinya dinyayek wisa ye ez ji we re bêjim kî yanî naskirin statû çi ye? Statû li gora hiqûqî di qada navnetewî de li pêş yan di qada navnetewî de naskirina herêmekê an welatekê an jî dewletekê ye. Niha Kurdan bi şerê xwe yên em bêjin bi sedan sala di sala 2005an de bi Iraqê re rabûn peymanek peymanek avakirina welat Ku em bêjin qanûna bingehî yan an rêbezavî. Di wê çarçoveyê de Kurdistan wek herêmeke feder hat naskirin. Ev ji bo Kurda, dîroka Kurda de em bêjin di serdema nû de tiştekî bi rastî jî nû ye. Niha statû zanî çi ye? Yani eger ku statû ew e kî eger mesela 2017 de Kurdistana Başûr xwest bibe dewleteke serbixwe. Eger ku bibiya pêk bihata biba endamên Netewên Yekbûyî wê wextê statuya Kurda diket parast axa wan û ev statuya wan hem naskirineke navnetewî digirt distend formek bûya wayî distend hem jî di wê çarçoveyê de li dinyayê êdî ti kesî nikaribû em bêjin ew ciyê ku wek welatê Kurda dewleta Kurda hatiye naskirin Êrîş bibin serê wê ji navê rakin. Ji ber wê yekê statû her tişt e. Yanê di qada navnetewî de, di hiqûqa navnetewî de hebûn û nebûn e. Eger miletek statuya wî hebe, heye. Eger miletek statuya wî tune be, ew milet hîç e. Dixwazî bira nifûsa wî em bêjin milyarekê be jî ti tiştekî îfade nake. Lê ku naskirin çêbû êdî ew heye. Belê. Ji xwe di dema mirov malekê jî ji xwe re ava dike, divê deriyekê debarê jî hebe ku mirov bikare pê jiyana xwe bide berdewamkirin. Li Herêma Kurdistanê helbet bi taybetî ya ku em bêjin beşa sereke boriyê neftê ne ku ew jî nefta xwe difiroşe bazara cîhanê, Tirkiye, bazara cîhanê li ser Tirkiye re bi taybetî lê belê em dibînin ku bi taybetî di yekê mijdara 2020 de hêzên PKK êriş birin ser vê boriya xetê ya ku tête heta Ceyhanê. Li gorî hesaban bihayê sed milyar sed milyon dolar nava deh roja de xisareta Herêma Kurdistanê bû. Lê belê em dibînin bi vê petrolê her vê statuyê diparêze, aliyekê şerê li dijî DAIŞ'ê fînanse dikir, aliyekê her wiha dabeşkirina mûçeyên karmendan yên her wiha xizmetguzariyên li wê derê tê kirin. Her dîsa jî bi vî pereyî çi dike ew penaberên bi taybetî ji Rojavayê Kurdistanê hatin bi wan xwedî dike. Ji vî alî ve hûn çawa dinêrin? Yanî bi taybetî ev êrişên li ser êrişên PKK bi taybetî li ser aboriya Herêma Kurdistanê mamoste Doktor Coşkun. Aboriya Kurdistanê a ku mezin dikin ez viya dibînim. Li bira gelek ji bo vê aborî baş bibe gelek çavkaniyê mezin hene. Yanî gelek derfetê mezin destê Herêma Kurdistanê heye. Feqet li aliyê dinê gelek pirsgirêkê mezin heye. Em karin bêjin sê heb pirsgirêk heye. Yekî navbera wî û Bexdayê de belê. Wexta bacê naşîne ya pirsgirêk derdixe, milet nerehet dibe, nerehetbûna xwe bi protesto tîne ziman vesaire. Ya pirsgirêka yekemîn e. A du li her aliyê dinyayê krîzekî derket. Mesela vê koronayê Krîzekî mezin derxist, her tişt, ser her tişt bandora xwe nîşan da, ser aboriyê jî bandora xwe nîşan da. Ya ji bo Kurdistanê jî pirsgirêkî mezin. A sisê jî wek me got hêzên pkk derin li van çavkaniya sabotaj dikin li ser. Ya qet nayê qebûlkirin. Yanî navbe de pirsgirêk karin bi hûn gerek hûn ya vî pirsgirêkê xwe bi ya hiqûqî bi ya diplomasî hûn karin çareserî bikin. Feqet Berî her tiştî hûn wexta herin viya van neftê, van xetê neftê hûn ji ortê rakin veya hûn wana biteqînin, royê deh milyon dolar viya ne ekekî kêm ya. Roje e belê. Milyonek dolar kêm zêde. Belê. Biborin 10 milyon dolar rast e, 10 milyon dolar rast e. Hat nûjenkirin, belê. Tiştek din jî li vir re derdikeve holê ew jî bi taybetî ji aliyekê ve hêzên PKK, medya PKK çi dibêje? Dibêje ku ji ber ku mûçe nayên dabeşkirin, ji ber pirsgirêkên aborî her wiha milet serê xwe re dike protesto dike welhasil. Lê belê ev tiştek mirov dikare protesto wan çalakiyê we jî ku mirov dikare rewa bibîne. Lê belê Ji aliyê din ve sedema yanî ji aliyeke ve tu van sedema bînî holê tu bêjî ku li ser meselên aborî xelk protesto dikir ji aliyê din ve jî tu wê riskê Herêma Kurdistanê tu armanc bigirî û Bexda jî nayê dîtin. Protesto gerek ne li hemberî Bexda bin heger rast e. Wexta her bacê bê pêvan, wexta her wexta budçeyê bê pêvan êdî pirsgirêkê derkeve ber Kurdistanê. Xelk jî kare nerehetiya xwe bike. Ma biya demokratîkê feqet eger hûn vana manîpule bikin ji alî dinê jî hûn herin sabotaj bikin li vira pirsgirêk çareser nabe daha jî kûr dibe. Ez dixwazim vê hinekê em vekin yanî mesela aboriyê yanî Herêma Kurdistanê Ev êrişên li ser aboriya Herêma Kurdistanê bi taybetî çiqas zirar û ziyan digihite me hinek behsa weke. Lê belê Herêma Kurdistanê birêz Kiran bi taybetî bi vê aboriyê di nav şertek çawe de xwe çawe birêve dibe û kîjan birîna derman dike û çima tê sabotekirin? Niha welatek em dizanin kî ku serxwebûna xwe riyek parastina serxwebûnê jî aborî ye, aboriyek xurt e. Em zanin kî ku dewleta Iraqê ji ji roja ku Kurdan li wê derê statuyek bi dest xistine, statuya federalê bi dest xistine, her wiha bi her awayî dixwaze ku wan birçî bihêle û bi vî awayî miletê Kurd perîşan bike û bike ku li hember desthilatiya Kurd rabin. Esas mirovek bi aqil yanî Kurdek bi xîret, Kurdek welatparêz eger li Kurdistanê îlla ew ê protestoyekê bike, nîşanberiyekê bike, Eger piçekê bi xîret be, divê ew wî li hember Iraqê bike. Çimkî yê ku meaş dibire, yê ku budçeya Kurdistanê dibire, yê ku kaniyê ser Kurda digire, em bêjin kî ye? Dewleta Iraqê ye. Iraq dixwaze ku Kurda birçî bihêle. Lê gava ku tu herî em bêjin li hember desthilatiya Kurdistanê protestoyekê çêkî, tu destê Kurda hîna qelstir dikî û tu dikî ku Kurd bibin koleyên Iraqê. Na siyaseteka pkk heye. Pkk divê kî ez li hember dewletê me. Pkk ne li hember dewletê ye. PKK li hember dewletbûna Kurda ye. Yani çimkî PKK ne li ne li hember Iraqê ye, PKK ne li hember Îranê ye, PKK ne li hember Tirkiyê ye jî. Binêrin di lîteratura siyasî de eger hereketeke siyasî dewletê nexwaze jê re dibêjin wek tevgereke anarşîst tê zanîn. Lê eger ku bi ser ku dewletê naxwaze rave şîdet bi vî awayî bike û bi taybetî li hember miletê xwe bike ev terorîstî ye. Ji vî zêdetir tiştekê Ji vî zêdetir tiştekê nîne. PKK dibê Şengal parçeyekê Iraqê ye. Eyb bike. Yani eyb e, şerm e. Yani em bêjin Şengal warê Kurda ye, welatê Kurda ye. Em dizanin kî ku Ereb ji xwe goristanek Ereba li Şengalê tine. Wek çawa ku li Kerkûkê goristanek wan tine bû li Şengalê jî tinîne. Em ê Şengalê em ê berfirehtir vekin helbet mamoste. Hûn dixwazin Yani bak PKK bi rizqê Kurda dileyze divê Kurd êdî hişyar bibin. PKK du perçe ye. Yek jê laş e û yek jê serî ye. Ew serî ne di destê Kurda de ye. Ew serî ne di xizmeta Kurda de ye. Ew serî menfeata Kurda naxwaze. Ew serî îlla dixwaze ku xera bike. Li ku derê destketiyek tiştek çêbûbe, Kurda tiştek bi dest xistibe, here wê derê xera bike. Îro li Kurdistana Başûr 640 40 gundên Kurda PKK bi saya PKK dewleta Tirkiyê ketiye kê. Ê diçe ku derê dewleta Tirkiyê çe dikeve wê derê. Niha dixwaze bikeve bajara, dixwaze bajara hilweşîne. Ê bivê nevê ew ê hikûmeta Kurdistanê li hember vê yekê derê xwe biparêze. Yani çimkî vana ne van tiştan ne tişt in. Bi taybetî em hinekê behsa pêwendiyên Rojavayê Kurdistan û Başûr bikin. Di van mehên dawî de bi taybetî nêzîkatiyek çêdibe. Em dibînin ku diyalogek pêş de diçe lê belê ev jî tê sabotekirin bi taybetî bi êrişan. Deriyê her wiha Herêma Kurdistanê, Herêma Federal ya Kurdistanê di heman demê de. Belê belê. Mane deriyê bêhnstandina a nefesa Rojavayê Kurdistanê ye jî. Anku em bêjin koalîsyona navdewletî, hevpeymana navdewletî alîkariya ku ji bo Rojava dike exlebê û ekseriyetê wê mane bi ser rêya Başûrê Kurdistanê dike. Hûn vê çawa dibînin? Yani nêzîkatiyek çêdibe di navbera Rojava û her Başûrê Kurdistanê de li ber ev jî tê armanckirin. Dixwazin van têkiliyan jî ji holê rakin. Bi taybetî Birêz Coşkun. Wele li vira firsetekî gelek mezin heye. Mesela du hefte berê di Senatoya Amerîka de derheqê Rojava û Herêma Kurdistanê minaqeşekî hebû hevpeyvînekî hebû. Di vira de nûnerê Amerîka got hem li Iraqê hem jî li Sûriyeyê Em ji Kurda gelek me alîkariya wan ê mezin dît. Ji vî saetê şûnê jî gerek em alîkariyek mezin li wan bidin. Yanî vî vî derfetê heye. Feqet eger hûn vî deriyê vî derfetê çiqas bigirin vekirina wî jî girtina wî jî destê we de ye. Yanî eger hûn mesela ser Rojava êrîşê Kurdistanê bikin ya jî Li Rojava yekîtî pê vî yekîtî îmkanê yekîtiyê ji ortê rakir, vî çaxê vî derê hûn digirin. Viya qet nayê qebûlkirin. Yanî berê her tiştî viya ne ji alî siyasetê tê qebûlkirin ne ji alî ehlaqî mere karibe qebûl viya qebûl bike. Ji bo vî yanî ez wer dibêjim wexta hûn Dîrok ewka wî tune ye yani dîrok hedefekî wî tune ye, gayeke wî tune ye, armancekî armancekî wî tune ye. Belê. Vî armancê hûn ê bidin wî. Viya jî di destê we de ye. Eger hûn hem li Rojava hem jî li Herêma Kurdistan hûn bi hedefekî yek bimeşin, çawa hûn karin viya bikin. Feqet wek du hefte berê ya heftekî berê Van bûyera çêbe eger van her du hêz bi hevdu bikevin bi çavê vî derê bi temamî tê qepatkirin. Ne Rojava ji viya xêr dibînin ne jî Herêma Kurdistanê ji viya xêr dibînin. Belê. Îca em hinek em herin Şengalê. Bi taybetî ev peymana di navbera Herêma Kurdistan û Bexdayê de hat û her wiha îmze kirin. Behsa Şengalê tê kirin. Yanî Şengal divê ji hêzên neyasayî bê valekirin. Her serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî wisa dibêje, divê hêzên neyasayî ji vir derkeve da çi bibe da ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê hêzên asayîşê bikaribe vê hêza xwe li hemberî hêjên wekî DAIŞ'ê yên terorîst li hemberî van hêzê din bikar bîne. Li belê ev mesela Şengalê Doktor İsmail Beşikçi jî dibêje heta salê 1970 jî yek malbatek Ereb Li Şengalê dibe tune bû. 75 rejîma Baasê an Sedam Husên nîga malbatên Ereb li wir bicih dike û dixwaze wê derê Ereb bike. Ji birêz Abdullah Kiran ez bipirsim. Çima dixwazin Şengalê ji Herêma Kurdistanê veqetînin? Çima dixwazin Şengalê? Çimkî eger Şengal carekê em bêjin wek dereke stratejîk berî her tiştî Rojava û Başûr bi hev dû va girê dide. Rojava û Başûr li wê dirê digihîjin hev. Eger hûn Şengalê sibê ji Kurdistana Başûr biqetînin, sibê ew ê çawa çêbe? Bi Iraqê ve deynin, ew ê Tirkiye riyekê bibîne û deriyê em bêjin Xabûrê derbas bike, bypass bike û bi vî awayî bi Iraqê re têkiliya xwe deyne. Belê belê. Ew yek. Ew deriyê ku rava jê re gotin Ova Köy. Erê dixwazin deriyek wisa li wê derê vekin. Gava ku te dî Şengal jî ket destê hikûmeta Iraqê. Biçin ser Tel Sînorek pir biçûk dimîne, dereke pir wesa neqebeke teng dimîne. Wî jî Tirkiye ew ê çareser bike bi saya PKK. Bi vî awayî ew ê çawa bike Başûr û Rojava ji hev biqetîne. Niha îro li Rojavayê Kurdistanê her çi alîkarî ji alî Amerîka û hêzên hevpeyman ve hatiye hemû li ser Erbîlê hatiye. Hemû li ser Başûrê Kurdistanê hatiye. Hemû bi balafira hatiye ji wî derî derbas biye. Wê derê Başûr em bêjin mesela bi alîkariya Başûr General Mazlûm jî di demek mehek di meh berê spasiyê xwe ji bo desthilatiya Başûr anî ziman. Bi rastî bi kêfa me jî bi vê yekê hat. Û em dizanin kî ku Tirkiye dibêje kî Rojava pkk ye, desthilatiyeke pkk li wê derê heye. Niha çendekî berê we bi xwe jî dî ku serok em bêjin serok wezîr got ku ji Kurdistana ji Rojava êrîş hatiye ser hêzên pêşmerge. Xwezî tiştek wisa negota. Çimkî çawa negota? Ê gava ku ew tiştek beyanên bi vî awayî xwezî va tiştê hat di nav divê dibêje yani vana tiştên navmalî ne yani xwezî Kurda bikaribûna van meselê xwe di nava hevdû de bi xwe bi xwe re çareser bikina. Çimkî gava ku hikûmeta Kurdistana Başûr li Rojava xweyî dernekeve hingê êrîşên wê de riya êrîşkirina wê derê derî li ber wê yekê ve dibe meşrû dike. Çimkî ew Tirkiye jî dikare bêje ku wayê tedî wayê tedî Kurdistana Başûr jî dibêje ev rehanê PKK. Wê wextê ji bo Tirkiye tu wek. Tu ew kek namîne, tu bihaneyekî ku êrîş neke namîne. Helwesta Brîtanya û ya Amerîka di vê derê de jî diyarde ye. Bi taybetî ji aliyê piştgiriya hêzên navdewletî ve Birêz Coşkun, helwesta Amerîka û ya Brîtanyayê ji bo parastina statuya Herêma Kurdistanê hûn çawa dinirxînin wisa bi kurtasî? Ez tehlike her daîm heyî feqet ez bawer nakim statuya Kurdistanê ji ortê re bûye. Belkî ji vê saetê şûnde çiqas ew daha bi quwet bibe em gerek ser vê bipeyivin. Feqet van bûyera ji bo Kurda sê heb pirsgirêk derdixe. Yani ji bo Herêma Kurdistan sê heb pirsgirêk derdixe. Yek Herêma Kurdistan zaten anka gelek problemê wê heye. Yani bi Bexdayê problemê wê heye, bi Tehranê problemê heye. Tehran dixwaze her aliyê wê bigire, kanalê wê bigire ji bo hem ji aliyê aborî hem ji aliyê siyasî wî dora wê bigire. Viya pirsgirêkî li alîkî Baxda, li alîkî Tahran pirsgirêkê heyî yanî eger şerekî jî navxweyî dekevî viya ew ê enerjiya Kurdistanê hînkî vala ye. Yanî belê. Viya pirsgirêka yekem e. A dudu yanî viya bi temamî van bûyera giştî bi temamî girêdayî peymana Şengalê ye. Belê girêdayî peymana Şengalê ye helbet Di vê plana mezin ya li ser Herêma Kurdistanê bi taybetî zêdetir em bêjin PKK aloziyan derdixîne, PKK êrişên provokatîf derdixîne. Yanî plan diyar e, proje diyar e, hêzên bi taybetî yên ser bi PKK ve jî avêj bo vî aşî dibin. Di pêşerojê hûn çawa dibînin? Yanî ez bêjim bi taybetî helwesta PKK eva helwesta xirab ya li ser Herêma Kurdistanê Wê çi encam bi xwe re bîne? Yanî vî di vî çerçeveyê de bûyera herî muhîm kek Evdila jî qal kir vî ewka li pêşmergeyê êrîşkî çêbûya yanî gotin rojava ji alî rojava pêşmergeyê êrîş çêbûyî. Viya tehlîkekî gelek mezin bû. Ji bo çi gelek mezin bû? Viya hem şer ê kûr bikira hem jî şer qada wê wê zêde bikira. Yanî ji her du alî yanî hem li Herêma Kurdistan hem li Rojava Ji her du alî şerekî gelek muhîm bû. Lê belê piştî vê ewkê, piştî vî şerê mesela ew Mazlûm Kobanî rêveberiya DSG'ê ewkekî da, daxuyanekî da got em statuya Kurdistanê em lê em wî nas dikin, em rûmet lê digirin, rêzê lê digirin belê. Ji bo wî gelek Vî pirsgirêkê vî pirsgirêkê derketî feqet vî pirsgirêkê ji bo bêxeberdarî derketî ya jî qasî tişkî tune. Înşallah were. Belê. Înşallah were. Feqet li vira gerek herî tişt her du alî jî li provokasyonê PKK hişyar bibin. Yanî van provokasyona jî îro şûndê jî kare çêbibe. Van gora van provokasyona gerek siyasetekî hem xurt hem jî siyasetekî mutedîl gerek. Belê. Derdora deqeyekê dema me ma ez ji Profesor Abdullah Kıran bipirsim bi taybetî mamoste jî got divê ev provokasyon dibe ku berdewam bikin lê belê di vê navberê de jî her di çapemeniya xwe de em bêjin çapemeniya nêzî PKK û hem jî rayedarên wa heqeten bi zimanekî gelekê tûj bi ser Herêma Kurdistanê de tên wisa dixwazin provoka bikin lê belê Li Bakurê Kurdistanê di nav raya giştî ya Kurda de bi taybetî bi tevahiya Kurdên li cîhanê her wiha daxwaza diyalogê dikin, daxwaz dikin ku ev hêz bela xwe ji Herêma Kurdistanê veke. Bi taybetî hûn vê çawa dinirxînin? Ji aliyekê ve daxwaza Yekîtiya Neteweyî, ji aliyekê ve jî ev helwesta li meydanê bi kurtasî. Na çîrok e. Yanî pkk û netîwe pkk Kurdan netew nabîne. Pkk Kurdan milet nabîne. Eger pkk Kurdan wek miletekî bîta wê ji wî Kurda jî doza statuyekê bikira. Yanî dewlet hema me bêjin qeweta wê nagire dewletê wê bigota em otonomiyekê federasyonekê dixwazin. Pkk naxwaze ku Kurd werin ti derekê yanî destura statuyeke mayînde bi dest bixin. Ji ber wê yekê bi van êrîşê xwe jî dike ku Kurdên Tirkiyê bi taybetî Kurdên Bakur bibînin ku pkk meseleyek wê bi doza Kurdî re tune ye. Ew rojevek wê ya cihê heye bi vî awayî xêliya wan jî dadikeve xorê. Eger ew êrîşî Başûr bikin hûn ê bibînin ji demekê bi şû de pkk ew ê bi vî awayî ew ê derbekî gelek mezin bixwe heta dikare biqede jî. Belê. Zor spas bo her du mêvanê me Profesor Doktor Abdullah Kiran û Doktor Wahab Coşkun mala we ava. Wekî ku dawiyê jî Profesor Doktor Abdullah Kiran gotî divê mirov vê statuya Herêma Kurdistanê biparêze. Mirov bi destê xwe tiliya xwe nake çavê xwe re. Herêma Kurdistanê em wekî çavê xwe dibînin bi taybetî ji bo hemû Kurdan bi vî rengî ye. Vê heftê em gihan dawiya rojev heta hefteyeke din xatirê.